Temaşevan û bînerên ARKê di dîdara taybet de îro em ê roniyê li ser derbasbûna çar salan ji rizgarkirina bajarê Kobanê bidin. Di vê babetê de me mêvandariya her yek ji mamosta Mustafa Cuma, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, her wiha Doktor Ferîd Se'dûn, akademînas û mamostayê Zankoya Foratê, her wiha mamosta Elî Temê, endamê Ofîsa Peywendiyan ya Şepêla Pêşeroja Kurd lê Sûrî kiriye. Hûn gelek bi xêr hatîn. Em ê pirsê xwe ji mamosta Mustafa Cuma ku li stûdyoya Arkê niha mêvanê min e dest pê bikin. Mamosta çar sal li ser rizgarbûna Kobanê re derbas dibe. Pirs ew e, ev e çar sal derbas bûn, di wî demî de giraniyek kurdî hebû. Hemahengiyek kurdî, herêmî, navxweyî li Kurdistana Sûrî hebû. Bi wê hemahengiyê, bi wê wezna kurdî Kobanê rizgar bû. Çima çar sal derbas bûn, piştî rizgarkirinê rewş berev xirabûnê ve çû, ew wezna kurdî nema. Belê, bi rastî yanî Kobanê herêmek girîng e. Ez karim bêjim hindek gundê ereb tê va girêdanê he ku tu bidî alî herêmekî safî kurdî ye. Gelek girîng bû ji bo DAIŞ jî gelek girîng bû ji ber DAIŞ li xerbî wêna hetanî Cerablus hatibû li şerqî wêna jî hetanî Girê Spî hatibû. Jê re gelek girîng bû ku Kobanê têxe destê xwe. Ez bawer bûm yanî wek projeyekî ez nav lê dikim wilo yanî projeyekî îqlîmî bû. Destê gelek dewletên herêma navîn tê de hebû di vê mewduê ha de. Ewa dixwest he ku vir jî bibin. Hetanî serê kanê ji xwe dibû hemû destê wa de xetera tewrî mezin li ser herêma Cezîrê û ku bigin sînorê Başûrî Kurdistan. Û belê. Û tu baş dizanî yanî wextê yanî ser yanî Serok Mesûd qiyada siyasî a Kurdistana Başûr Wextê ew xendeq dikolan li cem wan agadar bûn li hinek yanî agahiyên ku gihîştibûn cem wan ino DAIŞ tertîbek jê re dibe ku wê bige Başûr jî. Fe ev gelek girîng bû rastî ku yanî rezgarkirina Kobanê dibû nuqteyek gelek ku her kes lê bisekine hetanî ez wilo baş tê bîra min Serokê Amerîka Obama jî got Kobanî divê nekeve. Îca wextê wa çêbû bi rastî hinek yanî wedeh bihêz çêbû. Qedrê Kobanî pirtirî berê çêbû. Divê ev DAIŞ li wir bişkê. Wetê bişkê yanî ew projeyê wanî xerabî çewt têk diçe. Di vir de ez bawer im biryara biryara netewî ya ku Serok Mesûd stand pêşmerga bişîne wê dê eva yek ji xalê gelek girîng ya dîn helwesta siyasî ya Amerîka û heta Tirk jî mecbûr bûn ku ew jî bêjin Kobanî nakeve. Yanî alîkariyek di vî warî de çêbû ku Kobanî bi rastî nekeve wextê nekeve jî ew projeyê han teşkêlandin. Baş e mamosta ez herim cem Doktor Ferîd Se'dûn. Mamosta amaje bi projeyekî kir ku projeyek herêmî hebû ta ku Kobanê û Serêkanî û Şingal hemû were dagîrkirin. Lê di heman demê de projeyek herêmî navdewletî hebû ku Kobanê were rizgarkirin. Ev name çi bû? Çi name jê hebû ku were dagîrkirin her wiha bi serpereştiya Amerîka were rizgarkirin jî? Name jê çi bû? Doktor Ferîd. Bi rastî deng xweşik nayê. Ez ji te re dubare bikim, ez ji te re dubare bikim pirsê. Mamosta Mustafa Cuma amaje bi wê yekê kir ku dagîrkirina Kobanê projeyeke herêmî bû. Lê tişta giring tê de ku rizgarkirina Kobanê bi projeyekî navdewletî herêmî hate sazkirin û hate rizgarkirin. Name ji wê projeyê çi bû ku Kobanê bi serpereştiyeke navdewletî bi ku Tirkiya jî beşdarî tê de dikir, tevî ku Tirkiya pêşmergeyan hemahengiyekî bi opozisyona Sûrî re hate rizgarkirin. Di wî demî de name jê çi bû ku Kobanê û Kurd Bajarê Kurdan ango Kobanê were rizgarkirin. Yanî. Di nerîna me de ev xwe ne projeyeke navdewletî bû ku Kobanê bê dagîrkirin ya bajarên Kurdî bên dagîrkirin. Ev xwe bêhtir projeyeke DAIŞ'ê bû. Ji ber DAIŞ'ê di wê wextê de yanî ji sînorê Iraqê dixwest xwe bigihînin sînorê Tirkiyê. Ev cografya xwe kiriba yek yanî ji bo danûstandinê wînayî navdewletî, ji bo ku hêzên ku ji derve jê dihatin endamê ku ji derve jêr dihatin karibin bi hesanî derbas bin hundirê Sûriyê de û karibin derbas bin hundirê Iraqê jî yanî di di aliyê lojistî de DAIŞ'ê li vê dekê ji xwe re Yanî gelekî giring didî, tiştekî balkêş bû ku sînorê Tirkiye û Iraqê karibe bigihîne hevdu. A di durê jî wêna bi xwe Sûrî dikir di beş. Yanî gava ku Kobanê karîba girêdabaya bi Reqa bi Hetanî Dêra Zorê ku derkeve sînorê Iraqê yanî li ser kendavên Feratê ji derbasbûna wêna di sînorê Tirkiye de Hetanî sînorê Iraqê ji vir û pê de ketiba bin kontrola DAIŞ karîba wilo kiriba bi rastî wê serkeftî ba yanê wê Sûrî kiriba di beş û wê beşê herî zengîn û herî yanî cîostratejî wê ketiba bin destê DAIŞ'ê de. Ev hewldanên DAIŞ'ê ji bo ku karibe Kobanê bistîne û hemî tiştî ji destê Kurdan jî derxîne wî çaxê jî ew hemahengiya di navbera rejîmê de û di navbera YPG'ê de jî dihat birîn yanî ji ber derba Xwestbûna YPG'ê hundirê Kobanê heta nê Qamişlî û Tirkiyeyê dî welayê di sala 2012 de di meha 80 de yanî bi bi rengekî radestinî çêbû yanî rejîmê hêzên xwe dikişandin û YPG diket şûna wana de PYD dikir bin kontrola xwe de. Baş e mamosta. Ev astandinê lojîstîkî ya ê birîn bêhtir ew lawaz dibûn di wî Wextê li berê xwe daba sînorê Rohilatî Feratê. Ev tişta gelekî yanî di nerîna DAIŞ de gelekî jêr giring bû ku karibe têk bin kontrola xwe de. Lê wextê ku berevaniyek çêbû û Tirkiye jî xwedî neçar e ku alîkarîkê bi PYD bike ji bo derxistina DAIŞ, di vir de Siyaset hat guhertin. Yanî Tirk xwe dibînin, xwe dibînin ewana ê wek serperiştiya hemê hêzên çekdar dikin di hundirê Sûriyê de êk bi ser Tirkiyê, êk berjewendiyên Tirkiyê pêk ve tînin. Yanî yek ji wana DAIŞ jî bû. Çima wê têkeve îcar şerê DAIŞ'ê bike? Wek em giş dizanin ji roja yekemîn de yanî Tirk dibêjin hêla me yê ewlehiya netewî Di di bin gefa de yê wextê gava ge PYD serkeftî bî ya YPK serkeftî bî ji ber ewana lê jî lê didarin wek yanî PYD şaxeke şaxekê PKK. Çima xwe li vê dekê neçar dîtin îca ge piştgiriya PKK bikin ya piştgiriya YPK bikin di Kobanê de dijî DAIŞ'ê û destûr dan ge pêşmerge ji Kurdistana Iraqê derkevin di nav erdên Tirkiyê re bên Kobanê û şer bikin û ji ji Artêşa Azad jî endamên çekdar ji nav erdên Tirkiyê derbasî Koba bûn, ji aliyê gundê Til Şaîr û derbasî Kobanê bûn ji Rojavayê wêna ji bo ku alîkariyê PYD'ê bikin. Li vê dekê yanî Tirkiye ma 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 neçe ya wê DAIŞ bigê ser sînorê wêna û cih û çaxê tohmetbar bibe ji aliyên hêzên navdewletî be, ji aliyê Emerîkiya be û ji aliyê rejîmê bi xwe jî yanî vaye. Belê belê. Mamosta tu li gel min be ez ê herim cem mamosta Elî Temmê endamê Komîta Peywendiyan ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku niha li gel min e ji Tirkiyê. Mamosta Elî di derbarê pîlana dagîrkirina Kobanê de Her wiha rizgarkirina Kobanê ji aliyê herêmên ji aliyê hêzên navdewletî ve, hêzên navxweyî ve, hêzên herêmî ve tu çawa dixwîne? Êvar baş ji te re û nizam dengê me heye tune? Deng heye, belê. Êvar baş ji te û ji temaşevanê te re û ji mîvanê te re. Ser çavan. Bê min berî ku ez bersivê bidim ev pirsê te kirî yanî min bîst tiştê ku dibêje Doktor Ferîd tiştê dibêje xuya dike eno dûrî waqia e. Ne ne wekî tesewir dike dibê meselen xwestî DAIŞ bigihê hudûdê Tirkiyê û Iraqê ya tiştekî DAIŞ berê li hudûdê ew ê bû berê di Til Ebyad de bû berê di Cerablus de bû berê werê Kobanê. Yani ev ev mewdua ne bi şeklî ye, ne wekî onî ziman yanî. Yani tu dibîne ku temhîd ji DAIŞ re hatibû kirin ji berî ku Kobanê dagîr bike bi piştevaniya hêzên herêmî? Daiş Daiş di Reqê de çêbû. Daiş bi biryarek dewlî hat çêkirin. Ê min gelekî di gelekî ê siwar Reqa ez bi wan re yanî min di hepsê de min re hepsê de min wan ji wan pirs kir. Nefsî vê pirsê min ji wan pirs kir. Ino ji bo çi Reqê dest Cêş el Her de û ji bo çi nişkê ve kete dest ew ê dest Daiş. Ê wan yanî digotin ê me Ê me reqê dest me de bû nişkê va biryarek ji kur hat em nizanin no derkevin divê di DAIŞ têkevê. Me bajarê Reqê teslîm kir. Xwe ê min ez dibêjim ne wekî doktor dibêjê. Tu çi dibêjî? DAIŞ biryarek dewlî bû divê çê bibê divê yek li kîjan dewletê hê di nav alemê de li nêv cîhanê li kê li yek hê yekî muteterif hê divê were Sûrî divê tesfiye bibê divê meşrûeyê xwe berdewam bibe, divê meşrûyê xwe fere bibe heta ku alem cihê xwe tê de bibînin, divê paytexta xwe çêbe Reqê, divê perê xwe çêbibin, wekî li gelek cih meselen meşarî di hundir Sûriyê de çêbin wekî Cebhet Nasra wekî Fe ê min ez dibêjim biryarek dewlî bû, lîstokek dewlî bû û û yanî delîl li ser gotinê min, îsbatê gotinê min ino DAIŞ nişkê ve çû îxtîfa bû yanî yanî ka ku de çû ka Delîl eno baya menzûma ke, ez navê tenzîm, menzûma ke dewlî hat çêkirin, pê gelek dewlet derbasê Sûriyê bûn, pê mesalihê xwe tê de dîn û gelekî yanî tiştê hîro li rûyê erdê bêli kir ku DAIŞ ji bo çi çêbî yanî meselen Emerîkî ku ne DAIŞ bûye ji bo çi têkevin ew ê. Wê ji bo çi tê derbasê Sûriyê bine? Mesela ku ne pkk bê wê Tirkiye çawa derbasê Sûriyê bê? Ne Cebhet Nesra bê wê Rûsan çawa werine? Yanî mewdû merî zane yanî çawa çêkirine û çawa yanî herekî gor mesalehê xwe wekî dibên çêkirê. Fe ê me ne vî warî de ne. Tiştê hanî li Kobanê çêbûyî, Kobanê Biryarek dewlî, navdewletî bû, no Kobanê nabe bikeve xwarê û em di waqe de bûn û di 2014 de yanî yanî meselen ku Tirkan bixwesta Kobanê bikete wê bikete meselen merî waqe bêje yanî. Baş e mamoste. Ji ber kanibû pêşmerge derbas nekirina, ji ber kanibû gelek emûr yanî kanibû eqele bikirina. Û gelek jî sînorî vekirî bû di wê fetreyê de em zanin yanî çi çêbû çi dihat. Fe ê min ez bêjim biryarek dewlî bû bîme fîhim meselen Tirkiye no nexwest Kobanê bikeve xwarê. Lê tê de şer çêbû û herekî gor xwestekê xwe û gor mesalehê xwe yanî xwestin ew bikin mesalehê xwe bimeşîn û beşek ser tune Baş e mamoste em ê bêhtir li ser proseya rizgarkirina Kobanê rawestin. Mamoste Mistefa Kurdan piştevaniyek navdewletî wergirtin ji ta ku Kobanê rizgar kirin. Ew ew piştevaniye li ser çi binemayî peyda kirin? Belê ez bawer im berî ez vêna bêjim ez dixwazim îşareteke bidim. Yanî ev xwendinên siyasî ne, her kesek wek ku fêm dike ji siyaseta nav dewletî çi ya îqlîmî bê, wek ku ew fêm dike dibêje serbest e û heqê wî naye û belkî a wî rast be belkî nizanim yanî lakin ez hîn jî muqtena im. Çêkirina DAIŞ, avakirina DAIŞ û û şanda wê li ser Kurdan bi taybetî projeyekî îqlîmî ye. Projeyek ku Kurd rizgar kirin, Kobanî rizgar kirin ewa yê navnetewî ye. Baş e DAIŞ li Tel Abyad hebû, Tirk li ber çavê Tirkan e, li Cerablusê hebû, li Ezazê hebû, hetanî sînorê Tirkiyê teqrîben hemû Destê wê nedabû. Çima tiştek nabû? Çima kesî deng nakir? Çima Tirkî xwe aciz nekir? Bi qenaetê min yanî mewdû ji me gişe re zelal e. Ez li ser nuh karim bêjim giringayiya pirsa kurdî, pêşketina wê ji bo misteqbelê yanî avakirina belkî bige dewletekî kurdî. Girêdana vê meselê bi bi yanî bi herêma navî hemû ya. Ji ber ku parçekî Kurdistanî ya ku rezgar bibe tesîra wê li her parçê dîn heye. Yanî tu karî bêjî di her wextekê de çar dewletên ku Kurdistan parçe kirine hemû pê menî ne. Di vir de ez dibêm ya baş. Tirkiye beşek ji. Operasyona rizgarkirina Kobanê bû? Tirkiye çavê xwe girt, mecbûr bû. Tu jî zanî, ez jî baş dizanim. Wextê ew pêşmerge çûne çiqas nakokî çêbû, ema çek jî li hev dikişandin. Lewla tedexula Emrîka û Serok Mesûd yanî mumkîn e li wê derê tiştekî nexweş çêbûba. Tirk ne gelek yanî kêfxweş bûn. Kî û kî çek li hev kişand? Kî û kî çek li hev Pêşmerge, pêşmerge û cêşê Tirkî. Belê. Ma em wê êvarê dizanin ew şeva ku Serok Mesûd tê de xew nekirê ew şev e. Yanî ez bawer im wed'ê Kurd wed'ek îro li ber çav e, gelek girîng e û û li ser ser vê asta han jî tu dinêrî helwesta siyasî Emrîkî carekî dîn xweştir dibe. Di meseleyê kurdî de çi li Rojava be çi li Başûr be. Belê. Belê. Tu dibîne ku rêkeftina Duhokê ku di navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û tev dem de ew bû binemaya piştevaniya navdewletî ji bo rizgarkirina Kobanê. Niha ew rêkeftin tiştek gelek girîng bû. Ez heta niha jî dibêjim belkî yanî ew tefahuma nabênê Encûmena Nîştimanî Kurdî û tevdemê de ku çêbûye ewa ji hemûa muhimtir bû, girîngtir bû, baştir bû lê mixabin ew jî bi serî nebûye. Bi serî nebû yanî terefek ti carî nikare tehmûl bike û nikare qebûl bike ku kesî bike şerîk bi xwe re. Her dibe bi tenî xwe be. Li vir çi rêkeftinê pêk were niha jî wextê ku behs dibe ka werin li hevdu bikin qenaetê min e siyasî ew îmkan nîne. Ew ew rêkeftin li dar bû ta ku Kobanê hat rizgarkirin. Piştî wê Encûmena Niştîmaniya Kurd got êdî em jî pabendiyê pê nakin ji ber ku tevdem pabendî pê nake. Ê belê ji ber tevdem nake berîgî. Wextê nake Encûmena Niştîmanî Kurdî bêçare dimîne li vir. Baş. Mamosta Ferîd, Doktor Ferîd bibûre ez heman pirsê ji te dikim. Tu dibîne ku PYD Rêkeftina Duhokê ku di navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û Tevdemê de îstiqlal kir ta ku Kobanê hat rizgarkirin bi piştevaniyeke navdewletî û piştî wê ew rêkeftin paşguh kir. Yanî eva tiştekî zelal e bi rastî. Tiştekî te nikare xêrekê li bibî şirîka ya şirîka Xwe tenê dibînî yanî xwe tê fermanbar xwe tenê dibîne xwedî biryar û xwe tenê xwedî dewlet xwedî hêz ji ber wilo jî yanî di nerîna min de ti carî peyda nikare bi xêrî xwe re bike di 2012 de yanî rêkeftina Hewlêr yek û rêkeftina Hewlêr du du yanî Sal nebû ku li ser kasa Moskê û Medekê guftûgo çar dikirin ji bo derbasî Jinêvê bibin. Di sereketina Duhokê de yanî ew her sî komê ava kirin ji bo ku serperiştiya rêveberiya Rojava bikin yanî ew wan neçûn serê yanî hinekî li hewlê bûn û Duhokê li aliyê diyarî li Rojava tiştin pir bûn li ser erdê ya Hebû PYD ENKSê re ti rêkeftina nivîsê ne li ENKSê tenê re ji ber PYD. Dengê te ne gelekî serkeftî ye diyar e. Em ê herin cem mamoste Elî Temê heman pirsê ez ji te dikim gelo PYDê rêkeftina Duhokê îstiqlal kir ta ku piştevaniya navdewletî berdewam bû di piştevaniya hêzên Kurdî de heta ku Kobanê hat rizgarkirin? Helbet îstiqlal kir û yanî wê çaxê ev îtifaqa Duhokê ku çêbû di wê fetrê de PYD'ê de kanibê daîf bû li herêmê Kurdî ne wekî niha bû û xwest va propaganda çêkir li Kobanê û belkî yanî ew wana jî mustefîd in. Ino di bin tehalûfa dewlê de gelekî ew kirin. Ê me ez ne dibêjim. Tiştê ku ez dibêjim ino Wekî mamoste Mistefa Cuma dibêje yanî mesela ino wana nexwestê bibe PYD nexwestê bibe ma ku niha ji bo wa PYD bixwaze ma ka piştî şeş sal ne piştî pênc sal ne Encûmena Niştimanî xortê xwe gî deran re derketin gişkî kirine hepsan gişkî ew kirin wela hema werin ofîsê xwe vekin û hema keno şeyon wekî dibê keno şeyon lem yehseb ne waniye. Ev tiştê nêrînê min de ev tiştê çê bûyî li Kobanê çê bûyî PYD jê mustefîd e bi xede nezer kê çê kir û çawa çê bû. Wekî dibêje mamoste Mistefa Cuma divê dewletê îqlîmî çêkirî. Mumkin e dewletê îqlîmî çêbê çêkiribê bes Mistefa Mistefa Cuma 2014 de ku bata Kobanê bata hêla Sûrûcê. Di sînor de bisekîne wê binêre sîleh ji ku ji Tirkiyê darine Kobanê wê bi çavê xwe bidiya hêro va gotina nadikir yanî. Fe ê min ez dibêjim her yek dûrî waqe be divê merî teşxîs neke gorê mezajê xwe gor ku ew dixwaze gor ew dike tiştê waqeyê di Kobanê de çêbûyî em li sînor bûn me gî tişt bi çavê xwe didî. Fe em gihîştine piştî ji wê şerê de heta niha Encûmena Niştimanî Kurdî tiştekî xwe ez bê belkî yanî wê ma wê ji bo wa îtîfaqîyan bi pey de li ser çi çêkê Efrîn Efrîn çi ye yanî Qamişlo 60% hefteyê xwe gî bê ereb e Kobanî belediyê Kobanî ji me re Hêjta hêjta projeyek dî heye te xwe behsa Efrînê kir tu dibêje ku Efrîn çû e Kobanê hat rizgarkirin bi rêkeftinekî, hevpeymanekî navdewletî, herêmî, navxweyî di navbera hêzên kurdî bi xwe de. Lê belê ew ew eger ew rêkeftina ku di navbera hêzên kurdî bi xwe de ya ku li ser babeta rizgarkirina Kobanê hatî dirustkirin li ser Efrînê jî hatiba dirustkirin wê rewş çawa ba? Eger rewş bi vî awayî berdewam be, rewşa niha li ser xakê li dar ku rojev bi wî awayî rêve diçe, Wê nimûneya Efrînê were dubarekirin li deverên din yên Kurdistanî yan jî nimûneya Kobanê eger heye were dubarekirin. Yanî tiştê li Efrînê çêbûyî gelekî ê ku zanê wekî divê qîraa siyasiyê bixwînê, zanê çawa çêbû û zanê çawa fayde jê bibînê. Ma ku wextê yek nexwaze pêşmerge derbas bin. Fe mana xwe min heys û mebde dixwaze nava bajara bikeve xwarê. Wayla yanî ji bo çi divê heta niha divê nizam tê de dizî divê û xetf divê. Tiştekî tebîî ye bajara ketî xwarê eskeriyên wê elem were ji te întîqam bike wê tiştê tiştê çêbûye tiştekî ez lê dinêrim tiştekî normal e yanî. Wate tu dibîne ezmûna Efrînê wê dubare bibe? Şerek çêbî di Efrînê de şerek çêbîye terefek xesirî terefek bi ser ketiye. Tiştekî tebîî wê were dizî jî çêbê wê întîqam jî çêbê. Bes ku berî va şera çêbibîya ma ne lijnek ji berlemanê Kurdistanê çû wê derê û nêştin elema Kurdistanê li wê derê rakir û bi dehan daxwazî hebûn yek ê encûman ê encûmana niştimanî Kurdî dehan me digotin û pêşmerge divê derbasê Efrînê bin divê alîkarî bin. Mamosta ez dixwazim li ser Paşeroja deverên din yên Kurdistanê mîna Qamişlo, Hesekê, Dêrikê wê çi proje were bicihkirin? Nimûneya Efrînê wê were bicihkirin di rewşa niha de yan jî eger heye du rêkeftina Kobanê an jî ezmûna Kobanê were dubarekirin li deverên din yên Rojhelatê Feratê di nav de deverên Kurdistanê bi taybetî Qamişlo, Hesekê, Dêrik ev dever. Yanî ê min tiştê ku ji min ve dixewinê belkî her yek di zewekê re dinêrê. Her yekî gor xwe, gor ku zanê û gor îtîlaa kirî û gor xwendina xwe siyasî dinêrê. Yanî gor nêrîna min mesela niha ku tu werî hêla ku tu nêzike waqe meydanê bî, tu îcar zanî îcar çawa weda wekî bê teşxîs bikî. Mesela niha li hêla Til Ebyad ku mamoste Mistefa Cuma Bato wê binêre gişkî muxeyem ê îsafê, tu nêrî her tişt li wê derê birin çûne bi mene cêşê xwe birine were tu bi mene va tişta îspat dike ino karek dibe. Baş. Va kara va kara jî ka bê mestemam kir. Va karê dibe yani mesela Til Ebyad û nêrînê min mesela Til Ebyad û mesela Eyne Îsê û mesela Serê Kanê va meselna Yanî wê Tirk derbas bi mecal tune ne yanî. Ji ber çi Emerîkanan heya kê bi Kurdan re wê cad bin wê bêlin bê wê bisekinin yanî. Fe ê min ez bêjim kar ne hene divê em bikin. Tune ye ku Emerîkan li gel Kurdan rawestin û piştevaniya wan bikin? Nakin. Ji ber çi nakin? Ma Kurdan bi nisbê ji Amerîkana re Kobanê gundek e. Yanî tu kê bêjî Efrîn wana yanî va mentiqa di dewletek, di hilfekî wekî NATO de û di hev de lê kevin û serî xatirî vî tiştî nakin yanî. Miletê Amerîkana vî tiştî qebûl nake yanî. Meselen di Iraqê de û herbek tewil erî di Iraqê de çêbû li Felûcê deh di înfîcar çêbûn kişiyan û Iraq teslîmê Iraqîyan kirin. Fe ê min ez dibêjim Amerîkî wextê ku Trump hatiye ser hukme soz daye miletê xwe wê cîşî xwe dernexe dervê wê li derve meşakila çê neke. Fe vê mewduê Sûrî bi taybet şerqî Ferîd binêrin yanî bi hezer vê re teamul dike. Fe ê min ez dibêjim wê tewafuqek Amerîkî Tirkî çêbibe li ser şerqî Ferîd. Gor xwendinê xwe dimê tewafeqek çê bibe. Herb di bajarê kurdî de nabe. Yani ez vê tiştî îstîbad dikim. Wê Tel Ebyed û Ras El Eyn û wekî dibên Eyn Îsa vaya mumkin e dest teslîma tirka kir yanî. Fe manê em xwe nexapînin em gor waqe gor li erdê heyî ez dixwazim hez dikim nakim va mesela gotin ji hinek nav bêjin wela yanî bî mana va tiştê ku ez bêjim mana xwe wicid na yanî waqe li erdê wanê ye. Yanî Amerîkî Amerîkî ti carî tedhiye bi Tirkan nakin ji bo xatirê Kobanê û Amûdê. Yanî vê meselê divê em li cem me mehsûm bê yanî. Bîrokaya te gihişt Mamosta Mistefa. Tu pêşbîniya çi dike? Ezmûna Efrînê were dubarekirin yan jî ezmûna Kobanê? Bi taybetî ta niha Danûstandin hene, te bi xwe jî amaje bo yekê kir, te got ku Amerîka êdî hinekî xwe bi ser aliyê Kurda ve daye ku eger heye piştevaniyekî dî bide Kurda û deverên Kurdistanî yên din wekû Qamişlo, Cizîrê, wekû Hesekê, Dêrikê ewên wê cuda bin ji Efrînê û Kobanê. Belê bawer im yanî hinekî sivik li tişta tê nêrandin. Qenaetê min Tirk amade ye ku têkeve Şerqî Furat. Wê bixwaze ji Kobanê hetanî Dêrikê jî têxe destê xwe. Heko jê re bê qebûlkirin. Berjewendiyên Tirkê heye ku vê herêmê hemû dagirker bike û têxe destê xwe. Û pirsa kurdî li Rojava têk biçe. Hekujiyê were wê a Başûr jî bixwaze têk biçe. Bi qenaetê min helwestek siyasî dewlî heye dihêle ku ev mewdû îro hat rawestandin. Kak Elî jî dizane û her kes dizane berî mehekî wê da da bi cidiyet Tirkî hatê ser sînor û yanî xwestê hema xîlalê rojan û gotê jî va ez ê têkevim lê lê tişkî dî çêbû û Tirkî neketî û heya niha jî nikare têkeve û ez hîn jî bawer im di hundirê tefahumekî Emerîkî Tirkî belkî belkî şêwra Rûsa jî di vê meselê de hebe û a rejîma Sûrî jî tê de hebe. Îna sê sînaryoyê ku dihatin gotin yek jê PYD teslîmî rejîm bike eva bi serî nabe lê yanî Emerîkî li wir in. Û ya ya ku Tirk dixwaze têkeve Şerqê Furatê eva jî cardên Emerîkî li wir in. Ne meqûl e ez nikarim qebûl bikim siyasiyan Emerîkî li wir bin û Tirk jî werin têkevin vê mentiqeyê dagirker bikin. Mena xwe Emerîkiya ji we re gotê werin. Emerîkî jî siyasiyan ev xeltak e bawer nakim wilo bibe. Yanî sînaryoya sisiyan ew ê meqbûl bû. Bi îdarakî navnetewî, bi tefahumekî nabênê her cîhetên ku me'nî ne di vê meselê de, di hundirê vêna de pêşmergeyê rojî derbas bin. Hêzekî nuh bê çêkirin, PYD hinkî xwe li paş bide, 20 kîlometre, 30 kîlometre paş ve biçe. Hêzekî nuh ji pêşmergeyê roj, ji ji hinek ji ê Yanî ê PYD hinek ji etrafê dîn hinek ê Ehmed el Cerba elmuhim heko Suryan in kes in yanî pêkhatên hundirê Sûrî û ez baş tê bîra min berî salekê wê de ew projeyê ku dihat ser ziman dihate gotin bi îdara Frensî îdarakî nuh bê avakirin Ew dikaribe îdara Şerqî Furat bike ne PYD be tişkî nuh be yanî ez hîn jî bawer im. Yanî dagirkirina Tirkiyê ji rojhilatî Furat re hatê rawestandin niha. Gelo eceb meheke du meh in eceb wê tefahemek çêbibe û nema Tirk dikare têkeve? Ez bîtir yanî eva talê dihesibînim wê nikaribe wê helwestekî dewlî hebe nema tehmûlî vê meselê bike. Baş e. Doktor Ferîd eger Dengê me tê te eger tu li gel me yî. Doktor Ferîd êdî ne li gel me ye. Peywendiya me ya înternetê li gel hatiye birîn. Em ê herin cem mamosta Elî Temê. Mamosta tu pêşbîniya çi dike? Baş e eger wekû mamosta dibêje Tirkî derbasî Rojhelatê Çemê Feratê nabe. PYD divê jê derkeve. Wê kî ve here PYD û çi proje he Wê were dubarekirin li Kobanê û deverên din yên Kurdistanê. Yanî. Ku tiştê dixewinê karê li erdê dibe no wê tirkan xwe hazir dikin ku derbas bin. Kînga û şto derbas bin va mesela jî bi wan de girêdayî ye em pê nemanîne. Tiştê ku dixewinê no heger ku Dewl Exder Emrîkî tune be vî cêşî û vê yanî heta karim bêjim heya xiyem xiyemê yanê îsafê û lacîîna îstîqbal bikin evana kî birûn çûne. Bi mana xwe karek meşrûek tê kirine û tefahumek e. Heger helbet niha ez sualekê ji mamoste Mistefa Cuma bikim yanî heger ku tirkan derbas bin wê emrîkî şerî wan bikin wê wê şerî hev bikin ev tişta çê nabe yanî ez nabîjim wê bi carekê bi zor de derbas bin ê min ez bêm wê tefahumek çê bibe ye tefahumekî Bes pirsiyarek xwe ferz dike, çima Tirkî derbas nabe? Ev e demek, ev e çend meh in Tirkiya berdewam gefên derbasbûnê dixwe û derbas nabe. Ew ew gelek hene bi girêdayî bi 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 Rûsan de, girêdayî bi Emrîkanan de, yanî wekî Şerqî Ferîd wed'ekî mueqed e, yanî Fransî tê de ne, Almanî tê de ne, Meselen razîkirina Rûsan gerek e. Melef ne wekî Efrînê ye. Meselen me digot Tirkan wê nikarin di Efrînê kevin. Ketine Efrînê. Cerablusê dîsa war ba. Idlib, me got wê Idlib herê 24 saetan te dî ser îlam û erêna Idlib neket. Yanî delîl mana xwe tefahumek manatiq nifûz heye. Ê me ez dibêjim bi xed nezer kî çi dike û meşrûeyê xwe kê çi ye û kê derbas bê û derbas nebe ew ji wan re dimîne. Bes em çi bikin? Yanî sualek pirsek mezin hê xwe xwe tereh dike. Yanî em kurd em çi bikin heta va tişta çê nebe? Yanî meselen bi bi heta niha 300,000 însan kurd ji miletê Kobanê heta niha li Hewlêr ew li Kurdistana Iraqê û li Tirkiye. Va mileta ji bo çi venagerê? Ji bo çi rewşa siyasî çareserî jê re nehatiye dîne? Kî nake yanî? Kesê hane nakin mana xwe dixwazin weda tesîd bibe û mana xwe dixwazin herb çê bibe. Gelek melefat hene yanî wextê ku yek jê teherrub dike, wextê yek naxwaze çareseriyek siyasî bibîne, çareseriya siyasî wela herin ofîsê xwe vekin. Ofîs Mentiqe li hember şerekî mezin e, li hember herbekê ye, herin ofîsê xwe vekin. Mewdû nema li ofîsa disekinê û nema li ewê disekinê. Feyê min ez bêm ku kê mesûlî bi mesûlî merî herê tiştan e. Di gelek gelek umûr hene divê merî bi cedî li ser bisekinê û gelek niqat hene divê yanî bi zalî bi zelalî merî terh bike, dorê re nezî birê. Baş e. Mamosta Mistefa, Eger em guh li dîroka va çend salên şoreşa Sûrî dest pê kirîn ta niha, em wekû Kurd li Kurdistana Sûriyê dinêrin ku Kurdistanek wê çêbê taybet bi Kurdên Kurdistana Sûriyê û wê deverek hebe ku Kurdên Kurdistana Sûriyê azadiyekî li ser rabighînin wê jiyaneke azad bijîn wekû Kurd. Lê wekû tê diyarkirin Kurdistana Sûriyê li ber çavan tê qetkirin bê ku aliyên Kurdî bi giştî çi destwerdana fi'lî yan jî helwêstê yan jî biryara pêwîst bistîn. Efrîn hat qetkirin. Kobanê, deverên dî êdî rewş ne zelal e. Çima, çima çi helwêst tune ye? Belê ji xwe ilet ev e bi rastî. Ez dibêm yanî heko xeterek li ser Kurdan bîtir heye ya hundurî ye. Yanî Kurd ne li hev in. Yeketiya siyasî Kurdî nîne. Mala Kurd ne sazkar e. Di warê siyaset de yanî gelek nakokî û tiştên yanî zêdeyî ku yanî em naxwazim zêde navekî mezin lê bikim. Lê gelek ne baş e bi rastî. Heko serî bûba, heko yeketiyakî yanî yekbûnekî siyasî pêk hatiba bi rastî. Niha li cem me sê sê bi kêmanî sê rêv rêkeftin hene navbera Encûmena Niştimanî Kurdî û Tevzemê de tiştek jê bi serî nebû. Terefek heye xwestê biryara herb û silm têxe destê xwe tenê. Vaya tiştekî ji me re dide xuyakirin. Ev ne biryara filan kesî ye a filan kesî. Ev biryarekî mestirî hecmê wa ye. Li vir yanî ê ku nahêlin ev yekbûna siyasî çêbibe, nefsê ew felsefe û ew projeyê xelatî ê ku îdare dibe ji dervayî sînor, Ew projeya hanê ta rojê îro jî hîn xeter e li ser yekbûna siyasî kurdî û li ser pirsa kurd yanî bi giştî. Bawer im îmkan ez yanî wek şexsek nabînim heta rojê îro jî ew îmkan ji wê tefahumê re heye. Dextekî zêde bilind. Tê xwestin belkî Emrîkî bin, xeyrî Emrîkî bin, yanî ez wa nav lê bikim yanî belkî helwestekî navnetewî bê, rengekî nuh bide xuyakirin. Li vir ew yanî prêsa xwe bi xurtî li ser vî wed'ê han deynê ku karibe belkî çareser bike. Heku bû yanî wed'ê Kurd ji xwe nîvî mişkîla Kurdî hel dibe. Bawer im yanî Kurd îro unsurê tewrî muhim e li Sûriyê piştî Ereb. Netewê dudiya ye. 4-5 melyon îsan Kurd hene. Ez ne wek gelek kesê ku dibêjin ya melyon û nîv ya du melyon, li cem min wesaîq hene, li cem min ez baş tê dikim, ez zanim yanî Kurdê me, yanî şemalê Sûriya wek ku nav lê dikirin hinekan, yanî ewa hemû Kurdî ye welew hinek gundê Erebî di nav de ne û gundê Erebî berî 70 salî çêbûne. Berî wê nînin. Eva giş hemû Kurdistan e heta tu bikî ser behrê. Lê li vir yanî Kurdan bi ehemiyet li pirsa xwe nenêrî. Mixabin ku yanî pirê wext yanî helwest zeîf dihat, dixwest. Divê niha çi bikin Kurd mamoste? Ev A niha çi bikin? Ku li dosyaya xwe bi giringî nanerin, dosyaya xwe ji dest dan. Deverên xwe yên ji alî cografî ve ji dest dan. Divê çi bikin? Belê ez dîsa dibêjim yanî em mujberin danûstandinê xwe dîplomasiyekî kurdî ji wilo xurttir ber xwe bide, pêwendiyê xwe li gel yanî gelek dewletên ku xwedan biryar in li hundirê Sûriyê li gel wan xweş bike, zelal bike pirsa kurdî îsrarek hebe ji aliyê wana bi nisbetî Cinêf û distûrê ku wê bê danîn. Dibe pirsa Kurd tê de yanî wez'ê gelê Kurd bibûre. Wez'ê gelê Kurd tê de zelal be û mafê wî zelal bin bi rastî. Heko ev tiştana çêbibin eva yek demanekî distûrî ye û navnetewî ye. Lakin daxilîyen ez hîn jî dibêjim ew îmkaniya tefahuma siyasî nabênê her du aliyên ku dibêjin em xwedanlixê li vê pirsahan dikin. Ew îmkan ta niha jî wek ez tê digihim îmkan jê re nîne. Lê lê ne mena xwe divê em herin xew bikin û ez dibêjim her divê şixulek hebe. Yanî Başûrê Kurdistan, Serok Mesûd dewra wan esasî ye carekî dî di vî mewdûî de mumkîn e bi tefahumatine ji mustewakî bilind belkî bêhelin ku li wê derê wed'ekî nuh pêk were, wed'ekî baş bê. Baş e mamosta. Mamosta Elî çi derfet li pêşiya Kurdan maye bi taybetî ene kesê ku careke dî logoya Kurdî bilind bikin û îtîrafekî navdewletî bi dest xwe ve bînin ku ezmûna Efrînê dubare nebibe. Yanî heger ku ku gelek ku tê xwestin herêmê me tê de yekbûnek çêbibe, yanî du tişt hene. Yek ku heger ji ê daxil re û ji ê kesê îdara herêmê me dike ku ji wan re gelekî girîng e, gelekî muhim e, Tiştekî naxwaze yanî ne kesî rê şaş nekiriye wekî mamoste Mistefa dibêje no no em heta niha tiştek naxe tiştek ji cem meclisê cem encûmenê tiştek tune ye em wekî dibên kura topa di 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 lîsto di lîstoka wan de di melebê wan de wê berî gişkî bêlin pêşmerge derbas bin ê dinê wê Kesê derxistî derve û kesê ew kirî wê vegerine malê xwe, kesê xetif kirî vegerîn zarokê xelkê vegerîn ji zarokê xelkê re û bênin wê çaxê merî rûnê û kesê xerîb, kesê ku ne Sûrelî, kesê ku hatin îdara herêmê Yanî tu dibêje çi proje çi proje li pêşiya enekesê tune ye? Enekesê enekesê li pêşî heye ne tune ye. Enekesê dinêrê pirsgirêka gelê Kurd ne eno herê belediyan bi bi PYD'ê re para vekê li Kobanê û Amedê. Pirsgirêkê dinêrê li ser mistewak wetenî dinêrê, dinêrê sibeda lijna distûrî dest pê bikê wê xwe di wê derê de cî bikê. Pirsgirêka gelê Kurd di distûrê Sûrî misteqbelê de wê were ew bin. Ev ji me re muhim e. Îcar kê beledî kê belediya Kobanê qiyade kirî a Amedê û îcar ê ev mesela dî mueqet in, ev mesela bi hala wetenî de girêdayê û em miletekî Kurd, em xwe dibînin di hala wetenî de û hebûna me di hundir îtîlafê de cizek ji vê halê ye. Fe mewdû nema ser ser wekî dibên wehdet sef û yekbûna kurdî wext ser re derbas bû. Nema yanî tiştekî li ser merî ser li hev bike tune ji ber çi gelek umûr yanî şeş sal ne em dibêjin divê pêşmerge derbas bûn divê û piştî Efrîn ket xelas umûr zelal bûn û umûr ji hev derketin nema yanî merî tiştekî hemê ser peyva li ser çi. Tefawut bikin. Ser Kobanê me Kobanê dayê wan e û belediya Kobanê dayê wan e û bira çêkin û lêkin me berê dayê wan. We daye kî? Me dayê PYD, berê me ji 2011 de me dayê wan. Baş e eger niha ev proja niha tê behskirin sînaryoya ku wê derbasî deverê bibin û PYD wê jê dûr bikevin. Di wî demî de kî heye birêve bibe? Ev yanî em bêjin ke encûman cizek ji vî meşrûî ye? Na, heta niha encûman ne cizek ji vî meşrûî ye. Lê hîn wekî dibêjin gelek umûr têne terehkirin. Xwe ev jî ji royê ji pê re dimînin wê kî car qiyada vê herêmê bike. Yanî tiştekî ez karim ji te re bêjim di cih di rûçikandina me bi cêfirê re va va pirsa bi debit va pirsa hat kirin. Belê. Eno fî hal eno em di herêmê kurdî de bixwazin tiştekî çêkin hûn Encûmana Niştimanî a Kobanê hûn çi dibînin? Ê me me got divê kesê xerîb, kesê ne li herêmê kurdî divê derkevin berê gişkî Belê. û sûretê xwe, sûretê Ocelên divê derxin. Sûretê Ocelên li herêmê me em Kurdê Sûriyê em nikanin temenê xîlafatê 35 sal, 40 sal ne yê Tirkan û pkk em yanî wed'ê me rewşê me hemil nake em têkin. Ê didiyan dibe kongerekî fere, kongerekî netewî di şerqî ferîta çêbe her kes cî xwe tê de bibîne û her kesê sûrelî û her kesê kurdê sûrî tê de bibînin wekî berlemanekî bê ji wî berlemanî lijnak derkeve wa lijna here di lijna destûriyê de û temsîla vê mentîqê bike li ser mistewê alemê wê ev bi meşê ye. Yanî tiştê matruh ev e. Bes hema em bêjin wede qaim bimîne li ser rewşan ha bi vî şeklî û hero muzaharat çê bibin û ji bo Ocalan di herêmê me de çê bibin ev wedaa Kurdê Sûrî jî mutedarrir in. Yanî Kurdê Sûrî çel sal ne şerek dibe ye, şerekî mezin e. Yanî ê me xwestekê me di hindir Şam de ne, ji distûrekî musteqbelî ye. Xwestekê me siyasî ne. Va şer e divê va tiştê divê Kurdê Sûrî pê nemehnîne yanî. Encûmana Niştimanî dibînê xwe dibînê berpirsê vî miletî ye, xwe dibînê temsîla vî miletî dike, febitelî di hindir di hindir Şamê de, hindir distûrê musteqbelî de. Baş e mamoste, demê me bi dawî hat, bes ez ê pirsyarekî ji te bikim, tu bersiva min Du deqa de bide, tu pêşbîniya çi paşerojê ji Kobanê re dike? Ê min ez bêm Kobanê, Kobanê cizek ji Şerqî Ferêd gişkî ye. Yanî ku mesîrê Kobanê çawa bibe wê Şerqî Ferêd gişkî wiha bibe. Ê min nêrîna min wê tefahumek Tirkî-Emrîkî çêbibe. Wê Tirkan derbas bin nuqat muraqaba wekî li Idlib çêkirî wê di herêmê de çêkine. Wê kongerekî fere çêbibe di herêmê me de. Tiştê ku ji min ve dixewinê, tiştê ku ez gor qîraa xwe siyasî bijim, mumkin ez mumkin e ez xelat bim jî. Bes ê min ez nêrînê min wanî ye. Wê niqatil muraqaba çêbibin, tefahum Emrîkî Tirkî çêbibe û wê kongerek çêbibe û her bajarek wê temsîla xwe bike. Yanî em bêjin wekî Efrînê wê Wekî dibêjin ê muarada derbas bin û herin dizî bikin va tişta tune ye yanî va tişta çê nabe careke dinê û Baş. Mamosta Mistefa gehişt peyama te gehişt Mamosta Elî. Mamosta Mistefa tu pêşbîniya çi dike? Kobanê wê paşeroja wê çawa be? Paşerojeke geş be yan jî? Yanî ez hinek belkî mutefail im ez dibêjim wê baş bê. Her wez'e bi hacetî tefahumekê ye. Emrîkî, Tirkiye, berîgî pişt re yanî hinek araê din jî wê tevlî vê hebe û ev girêdaye ew tefahum heta girêdaye bi wed'ê kurdî ve. Niha em tişkî dibêjin û tiştek ji bîr dibe. Gelo lê ev çekdarê hanê YPG û YPC û PYD û yanî ev hala ku nayê heyî ku Rojava hemû xistê destê xwe musadere kirî. Yanî mesîrê wan çi ye? Yanî wê çi bibe? Nayê gotin eva. Yanî îşaret li ser van meselan nayê. Hevalê me Elî jî bibûre yanî yanî zêde hesas e ku nava nebêje û ne ê Tirkî û ne ê wî û ne ê wî. Tiştekê zelal e li ber çav in. Niha ew kes hene. Îro ew desthilat in. Heko tefahumek çê bibe mesîrê wan çi ye? Gelo ew jî heko çê bû û îdarekî nû yanî mesîrê wan dibe çi? Ew jî tevlin ya devîrî dervayî wêna ne Tirk meselen wan refid dike. Emrîke qebûl dike. Kurd jî mumkin e qebûl bikin. Bi qenaetê min yanî weda nema ê Kobanê tenê ye, wedayê Rojavayê Kurdistan hemû di dan û standinê de ne bes li wêrê tenê û ne bes li cem Amerîka tenê, Fransî jî pê manî ne çendê cara tê de deng kirine, Serok Mesûd jî pê manî ew jî tê de deng dike lê yanî eva girêdayê bi pirsa Kurdî û misteqbelê qediya Kurdî. Bi qenaetê min Xeter hîn li ser Kurda heye, hîn li ser Rojava heye, lakin wek ez tê digim xeter roj bi roj kêmtir dibe, roj bi roj bi alê ku yanî bi helwestekî navnetewî tefahumekî daxilî jî çêbibe û li ser wê esasî Tirk jî nema dikevin Rojava. Gelek spas dîdara taybet temaşevanên hêja îro mêvandariya her yek ji mamosta Mistefa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li stûdyoya Arkê kiribû her wiha mamosta Ferîd Doktor Ferîd Se'dûn akademînas û mamostayê Zankoya Furat her wiha mamosta Elî Temê endamê Ofîsa Peywendiyan ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê kir gelek spas ji bo mêvanên min ku beşdarî me bûn hûn jî bimînin di xweşiyê de.